Berî çendekê hindek birader ji Ewropa zivrî bûn ew jî her xelkê me bûn ku xizmekê wî li bêrê bû çûne seredaneka wan piştî çend rojeka fehsêt wan hatine kirin û gotî wellahî şo koronê ya li van mirova peyda bûn her ekser van mirovêt me yê seredana wêrê jî kirî ew jî her xelkê me yê bêrê bûn yek teq agehdariya hikûmetê kir. Komelgeheke pitir ji 6000 kesan pêk tê. Du tûşbûyî li vê komelgehê peyda bûyne. Ji ber kontakeka zor navbeyna xelkî de hebûye, biryara lijna operasyona li parêzgeha Duhokê komelgeh hemî hatiye kerentîkirin. Rewş ji ya aram e, jêr kontrola tîmên saxlemiyê û hêzên navxwe de ye. Metirsî bi wî rengî nîne, ev pêrabûnê têne welgirtin ji bo pitir selametî û parastina xelkê me ye.